یەکیتیان نویسکارên Kurdistana Sûrî xatir ji heyva adarê xwestin bi darxistina komcivînekî û têde rûpelên heyva adarê yek bi yek vekirin. Rewşenbîrek dibêje gerek adar ji çarçoveya şîn û şahiya derkeve û mirovê Kurd xwe têde nû bike bi ramanên pêşkevtî wekû xwezayiya adarê. Gelek şînî û xweşî têda hene dîroka Kurdî da lê divê em ji we astê derkevin. Yani em heyva adarê nekin heyva helkeftên partîtî an tiştê wesan. Yani divê heyva adarê her sal xala pêşveçûnê we. Yani vê em adarê bikin mîna ka çawa em ê berxwedanê an tekuşîna xwe zêdetir kene. Çünkü heyva adarê girêdayê psîkolojiya insanê Kurd ve. Ka çawa siroşt nû dibe, insanê Kurd jî divê nû bibe. Endameka yekîtiya nivîskara dibêje em ê bibin mûmê ronahiyê ji bo ayînda gelê Kurd û nameya me jî ev e. Em weke yekîtiya nivîskarê Kurdistana Sûriyê mixwest divê rojê de bi rengeke panoramî em hemî helkeftê rojê meha adarê em bîra milletê xwe bînin û em bêjin ev rojê hanê rojên taybetî ne di dîroka Kurdî de û armanca me ji vê yekê mixwest ev rojê hanê bibin weke mûme di serê milletê me de û ti care ji bîr nekin û em taybetmendîkî û hirmetekî bidin baroja. Xwezayî nû dibe û nêrgizên xumar dihelistin û rîhan xwe di ber bejna adarê re dike wiha nivîskarek bi berhemê xwe xwezayiya civakê nû dike. Di bûyerên xwe yên zehf de ji destpêka avdarê ta dawiya wê de wekî tê naskirin avdar bi gula, bi giya, bi nêrgiza tê şîn dibe. Lê Kurda di dîroka xwe de ji berî 612 berî Zayînê ta roja îro gul û nêrgizên avdarê bi xwîna keçî xortên xwe avdan da carek dî bimînin şîn û ti care nevebirin. Roja yekem jan e û ya dawî kovan e di nav rojevên adarê de rojin derd û hin derman e nexşereya azadiyê dişopînin derd û kula dikişînin lê her adar jiyanek nû ber û welatek azad. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.